3000 dînar kete diyarî ser xatira hemî vana hemî dawetiya û xêr bên. Bo xudanê Fatê Zer. 500 dînar ser xatira hevalê xwe yê ezîz 2000 dînar ser xatira bî û zava û mala dawetê. Pênc dînar dibûne 25 dînar û 10 dibûne 50 û hindek caran jî 100 dînar. Eger tu bira yan bab yan xîşka zavay bay yan jî hevalê hunermendî bay, bo te dibûne 500 dînar û 1000 û 2000. Gelek caran jî pênc dînar ji bo 10 kesan dihatine şabaşkirin. Şerre şabaş jî di navbera dawetiyan de çêdibûn. Babetê Eryelî û safîbûna televîzyonê ku kêm mal hebûne, ev rûydane tê de rûynedabît. Xweşîştin di teştê de û li ber hetavê tameka dî hebû. Firotina moteyan di filîney de heliyana wan mezintirîn xem bû. Bêvsîvexwarin medh û xwemezinkirin û pêçêbûn bû. Ev amîrên rehtraşînê ku hindek caran pênc û şeş cîranan jî rehên xwe pêçêdikirin û ciwaniyeka dî dida dêma. Sefera mektebê û kelandina hêka û dirustkirina kêka ji layê xwîşka mezin ve ciwantirîn diyarî bû. Çi mal nebûn şewqa fanos û lempan tê de nebît. Eve jî baştirîn telefona serdemê zarokîniyê bû, hemî xelkî guh lê dibû ji bilî te bi xwe. Bolberîn tirimbêla serdemê zarokîniyê bê benzîn kar dikir û fîter jî çekîç û bizmar bûn, stopê wê jî nial û pêlav bûn. Elemtirîk rêka baboyî ji bo mizgeftê ron dikir û gelek caran jî ji bo operasyonên girtina çîçkan dihatine bikarînan. Brazîlî şahciwana tirimbêlên wî serdemî bû. Nivistina serbanî û nav baxçeyê malê tameka dî hebû. Bi taybetî jî kule ku dir'ê serdemî ji bo xweparastina ji mêrî û pêşî û giyanewerên ziyanbexiş bû. Tebaşîr ji bilî nivîsînê ku êk ji mifayên wê bo mamostayî avêtin bû ji bo qutabiyan. Ma kîj cade û dukan hebûn ev dene lê nehatîne danan û li ser nenivîsabît fî sebîlillah. Her çawa bît dem rehmê bi çi kes û serdeman naket û wekî Kurd dibêjin nîhatin kevin jî xelatin. Lê xelatên noke hindî cihê bargiraniyê ne ne cihê dilxweşiyê ne. Ev bîrhatine di niha de nemayne lê bûyne bîrhatinên ciwan di bîrdanka wan kesan de ku li wî serdemî dijiyan û heta noke jî xweziya bi wan serdeman dixwazin. Van bîrhatinan dîrokeka kevnar nîne. Lê bi egerê wê lezatiya pêşkeftina teknolojî û mirovayetî û vebûna herêmê bi rûyê cîhana derve û berdestbûna kelûpel û pêtiviyên rojane bi şêwazekê bi sanayîtir bêkcarî ji nav çûn û bi tinê wêneyên wan mane û digel hezaran bîrhatinan. Tu jî bîrhatinekê binivîse yan bi wêne di komentê de bi cî bihêle.